Min karîbû ez çi bikim? Ez sûreta bigirim. Tiştekî em pê jiyan dikin. Ez got dev Sûrê berdim ez nikarim. Navê min Rodî Tehloyê. Ez ji Rojava min ji Qamişlo min. Ji xwe li Qamişlo dayik bû min. Me endezyariya petrokîmiya xwendî 2007-2008 li Himsê bû. Lê ji wê çaxê kêfa min ji sûreta dihat û ji teswîrê dihat. Gava em biçana rihlakê, gava em biçana carê tîma cîhad dihat Himsê, dihat Hemayê dilîst em diçûn ji bo em teşcîa wa bikin yanî. Wexta em çûn dîsa em teswîr dikir yanî. Sûret bûn, vîdeo bûn. Piştî wê hevalê min jî gişa ji min digotin û sûretê te xweşikin û berçavin yanî. Bes wê çaxê yanî ne ew teknîkê ha hebûn yanî. Yanî wê çaxê mobayla Nokia hebû navê na N73 ew çû min wê natisewirandî yanî. Yani kêfa min jî gelekî ji xwendina min re nedihat. Yani ê min xwendinek din di bala min de bû. Yani ê aslan nem petrokîmya di bala min de bû, tişkî din di bala min de bû. Lê gava ez hatim û ez giham Qamişlo min dî weda ne ew wedayê ne ew jiyana berê weda hatî xeyrandin wê çaxê nû mala gel çêdibûn wê çaxê nû komîn çêdibûn wê çaxê wilo herekakê wilo herekakê Kurdî nû ava dibû min dixwest ez tê de beşdar bim. Ji bo wilo me me min çi min karîbû ez çi bikim ez sûreta bigirim. Sûretê çi çi bikim? Sûretên jiyana hevbeş bin, sûretên Kurdin ê ku li vir jiyan dikin, ê ku li vir mane û û berdewam bû di va 12 13 salê ku derbas bû. Rastî gelekî zehmetî mir derbas bûn. Carekê em Şingalê bûn. Em çûn şerê Şingalê wexta me teswîr kir. Carekê li wê dekê sehefîkî Îtalî me re bû. Ew sehefiya Îtalî newbakê re bû ji yêr hatê a tenefusê. Me nema zanîn bû em ê çawa bikin ji yêrê yanî em ê çawa oksîjenê bidênê û dinya ecac û toz û Fe seyara ku em pê hatibûn wê seaf kirin yanî em man bê seyara û av seyarê de bû dinya havîn bû em man bê av yanî ew ça wê çaxê wilo em dihesiyan in û birra em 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 çikî zehmet çê dikin yanî em sibê heta êvarî wilo em wilo tirsekî ket dilê me di wexta em man bê av tirsekî ket dilê me di yanî. Sûretin hene ana li cem me ez karim şanî te bikim. Yani em wilo sekinî bûn ez û du heval bûn. Em sekinî bûn em wilo me li aliyê çiya dinerî. Me dinerî sûret hene. Wexta êgo sûret ji me digire hîn mustemir digire lê wed'iyatê me dihatin xeyrandin. Pêşî ez û her du heval em li kemîrê dinerin. Heval şervan bûn. Min dixwest ez sûretekî wilo buhar bigirim. Fîşek ji pişt çiya berdan me. Ew Daiş fîşek berdan me. Her du heval pişt xwe meyzandin. Êm hîm li kemîne dimeyzand. Ev sûreta di dua bû. Sûreta sisiya me her sî li pişt xwe meyzand. Sûreta çara heval belişîn fîşeka berdan îca. Yanî nuqta ku em tê de bûn jî yanî hicûm çêbû ser wê. Ez nexweş bim, ez aciz bim, ez racim kemîre ez derdikevim sureta digirim. Bêhna min derdikevim. Yani go suret li cem kemîre li cem bûye heyata min yewmî yani. Mesela go carê go ez suretkî xweşikî digirim û siheta min ne baş bi ez wê rojê mirtah dibim. Wilo nefsiyen ez direyihim. Ez dibê xelas îro ez îro baş. Ha. Wexta suretkî digirim ez îro ez baş. Bi rastî tiştê herî zehmet me dît ê me di taswîrê de taswîra êş êşê yani. Wexta te êşa te êşa millet bisewirîne. Wexta ez vê suretê digirim wexta ez bêm suretkî digirim meselen ego derdiketin ji bo zarokê wanî êsîr bûn ya ji ê ku koçber bûn du cara û sê cara û çar cara koçber bûn û hatin Qamişlo. Wexta em sûretê wa digirt di wê lehzê de yanî wexta çavê min diket çavê wa de ez dihisiyam û pirsin tê de ne. Bi erebî dibêjin munacatin talebek wa li cem me heye. Wilo di dilê min dima. Ez vedigeriyam malê ez ez çavê wa difikirîm min digot gelo ana evana yani çi dixwestin ji min re bêjin wilo bi çavê wa wilo diketin çavê min de û wilo gelekî wilo bi êş bûn gelekî wilo bi zehmetî bûn. Ez difikirîm ino ino eceb û ana çi dikin ana gihan ku de ana çûn ku de lê her go her go sûretek wana ez vedigerînim û ez lê dinerim ez di nefsa îhsas û meşairê pê dihisim gava min sûretê digirt. Yani ana ew sûret gava ez pêş ti kesî bikim belkî carekî aciz bibe ser bi îtîbar ew zani ino ew sûret piçkê acizbûn tê de yî piçkê qeher tê de yî wilo Carekî din ez pêşê bikim belkî adî bi cemûna. Lê êm her ku ez li sûretê dinerim dîsa nefsa îhsas û meşair ez pê dihisim û acizbûnî ji ber ez zanim wexta min sûret digirt pişt kadir çi hebû. Min zanîbû û çiqa zehmetî heyî, çiqa êş heyî, çiqa çîk hebû. Min zanîbû çiqa êş heyî. Ji bo wilo ez her ku li sûretê dinerim dîsa ez pê dihisim bûye acizbûnê. Pêşî me me sûretê wexta şer hebû me sûretê şer digirtin. Xaseten heta 2020 ji 2020 de şer hat sekinandin, şer xilas bû. Min xwest ez rêkê din bibînim yanî. Min xwest ez jiyana hevbeş ji milet re bênim xuyanîkirin. Ana ana her projakê em çêdikir min pêşengeha wê çêdikir. Ana min projakê çêkir ser jiyana hevbeş bû. Min projakê çêkir ser cil û bergên kurdî bûn û ê erebî bûn û ê aşûrî bûn û ê îzîdî bûn û ê erebî bûn. Min Me projakê çêkir ser jin jiyan azadî. Me projakê jî çêkir ser jiyana hevbeş nav Musliman û Mesîhiya de. Me me qesekî anî mitran û min şêxekî anî min wana bir kenîsakê li Tel Temir û sûre ji war girtin. Me ew jî kir pêşengeh. Fe her ku me me projakê çêkir me ew proje dikir pêşengeh. Pêşangeha pêşangeha ewil li Qamişlo bû. Piştî pêşangeha ewil me a didwa li Mosko çêkir. Li a sisiya li San Petersburg bû. Ew jî Rûsyayê. Li San Petersburg min caîze ser stand. Ez ê sisiya derketim li ser mistewa San Petersburg di sûretê portrê de. Piştî wê dîsa min li Mosko çêkir. Min li Mosko du cara çêkir. Piştî San Petersburg dîsa li Mosko. Piştî wê nakê min li Berlînê çêkir. Piştî wê nakê Koln bû. A Koln gelekî mezin bû. Ê tê de beşdar bûn, hineka ji Yaban bûn û di do Elmanî bûn yek Frensî bû û ê min ez ji Rojava bûm. Ji min gotin heger tu karî bibê hazir bibe ser sûretê xwe hazir bibe li pêşengehê bi îtîbar ewana mewcûd in yanî. Lê zehmetî hebûn. Nîzama rejîma Esed hebû û ez me nikarîbû pesporê derxim di wûcûda rejîma Esed bi îtîbar ez metlûb bûm yanî. Û me du car sê car jî me hewl da ez biçim başûr li wê dekê sê heyv min re bûn. Ez biçim başûr ez pesporê derxim û ez herim hazir bibim li Kolinê lê ref dihat. Min nikarîbû ez biçim başûr jî. Ez mam bê pespor û ez neçûm. Lê marad pêşengeh baş qediya yanî. Û kitêbekî ser çêkirin û ew kitêb jî ji bo şandên Rojava. Ez wekî wênekêş ez pir kêfxweş im ku sûretên min, fotografên min hatin nîşandan li parlamentoya Rûsyayê. Ez gelekî kêfxweş im ku niha ez pêşewa diaxivim û behsa wêneyên li Rojava dikim ku ev wêneyên ku nîşana gelê Rojava ji bo didin. Em sûretê xwe jî şandin Silêmaniyê. Li wê dekê jî pêşengehekî çêbû ez lê hazir bûm. Ew jî ser cilûbergên Kurdî bûn. Piştî wêna dîsa pêşengeh li Qamişlo çêbûn. Ez li wan dîsa beşdar bûm. Û xelat min jî hebûn. Min xelat jî girtin. Li 2022 min xelat ji ragihandina azad stand. Xelata a sûreta herî baş bû li 2022 û 2026 jî min xelata sûreta herî baş bir li li mehrecana a fotograf. Û ji xwe a San Petersburg jî ew jî min xelat stand. Wekî din ez ana mehrecankê hazir im. Jê re dibêjin mehrecana li Îmarat li Dubeyê navê na mehrecana Mihemed bin Raşid Al Mektum ew welî ehd Dubeyê. Ew mehrecan çawa ye? Teqrîben 10,000 fotograf hene li cîhanê tê muşarikin salane ye. Ji 8 çileyê ez tê beşdar bûm. Lê niha berî çend roja e-mail ji min şiyandin, ji min gotin tu ket short list de, tu ket merhela dawî de. Çar merhel min derbas kirin li gor tehkîmê ez giyame merhela herî dawî de û hîn netîca dawî derneketî yanî ez benda benda netîceyê min yanî. Rodî Rodî Tehlo kerem be. Rodî Tehlo baştirîn wêne digire dest di festîvala menî duyem de. Ême ez bînim wek enu min nizanîbû ez ez ê bibim rojkê ji roja musewirekî meselen me'redê me pêşengehê me li dervî welat hebin yana û sûretê min jî bûne xîlafê kitêbên siyasetmedarên mezin wek Thomas Schmidinger Musteşar di Îtîhada Ewropî de yî. Kitêbek wîna heye sûretê min bûye xîlafê kitêba wîna. Alan Pax, Arcan Eyboxa gelek gelek siyasetmedar hene kitêbin çêkirine sûret li cemê birine û deynana xîlafê kitêba xwe. Û roman jî hene wek wek Meha Hesen wek Heythem Hisên ew jî sûret ji me standin û kirin xîlafa kitêbê xwe yanî. Gelekî xweş e. Bes a xweştir jê çi ye? Yanî xweş tiştek xweş heye û xweştir heye. Xweş e ku ez bibînim sûretê min li dervê welat bela dibin. Lê a xweştir wexta welatiyên Rojava dibê ahvayê ev meriva min e, ev bavê min e, ev diya min e, sûretê wan a li Ewropa û li xîlafê kitêba dikevin. Wexta ez wênakê dibînim ez kêfxweştir dibim. Wexta welatiyek behs bike eno ev merivê min e, ev bavê min e, ev diya min e sûretî na li dervî welat belav bûn yani. Ana ez dev ji teswîrê berdim zehmet yani. Zehmet carê ew xwe em karên din kirine yani. Di jiyana xwe de em gelekî kar kirine. Carê ez difikirim ku ez karkî din bikim û min karên din kirine di esnayê karê min yê teswîrê de lê ez ku dev ji teswîrê berdim ez nikarim. Ew wexta hedefek ji xwe re digire ê roj ê fotograf wexta hedefkî ji xwe re digire divê xwedî mebde be. Divê ew ew hedefa hanêkê encamê wê hebin. Ge encamê wê neanî mana tu ji xwe wilo ji xwe sûreta digire û û tu tu zêdebûnê nekir li ser vî karî û li ser karê teswîrê û li ser ew hedefa godanî pêşa xwe yani. Tu zêdebûna wî na tune yani. Heger nikarî bi ew hedefê xwe a godeynaye pêşa xwe pêk bîne Bara nêzîkî vî karî nebe ji ber tadê dike. Tadê dike gelekî. Tadê li xwe jî dike û li kar jî dike.